Li gundewarê Şamê Cebha El Nusra ragihand ku wan rêbenda El Musteqbel a rejîmê ya li ser riya balafirxaneya Şamê ya cîhanî teqandin û hemû leşker û efserên tê de kuştin. Herwiha ji hêla xwe ve Artêşa Îslamî ya Artêşa Azad xalên rejîmê yên li nêzî balafirxaneya Şamê bi cih bûne bi hejmarek topên girad armanc kirin. Di heman demê de Artêşa Azad bersiva êrişîn hêzên rejîmê û şebîheyên wî li taxa Yermûk a li başûrî Şamê da. Her li gundewarê Şamê li taxa Qelemon, ketîbeyên Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li Cirûd Îsa li wir dan û hejmarek mekanîzmên leşkerî yên rejîmê têk şikandin. Her wisa çalakvanan ragihandin ku gelek ji grûpên rejîmê û mîlîşeyên Hesen Nesrallah ji girê Renkûs vekişiyan rêbenda El Faxûx ya li bajarokê Helbûn. Li gundewarê Helebê jêderên Artêşa Azad ragihandin ku efserê Îranî yê bi navê Îhsan Hacî di nava pevçûnan de hate kuştin. Her wisa li gundê Başkûy û Eniya li Birêc pevçûn di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de berdewam in. Hevdem hêzên rejîmê derdora wî gundî bi mûşekên zemîn-zemîn topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Li rojhelatê gundewarê Himsê çeteyên rêxistina DAIŞ'ê bi mûşekan kampaniya Firoqlis a Gazeyê ya di bin kontrola rejîmê de topbaran kirin û li gorî malpera Sûriya Mubaşer ku di wê operasyonê de gelek ziyanên madî û canî gihan hêzên rejîmê. Di heman demê de firokeyên rejîmê gundê Umar yê di dest DAIŞ'ê de armanc kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din birîndar ketin.